Yaradan aldı zani Sala bere kıyamet bu İsacıdır bu yani Sala bere kıyamet bu İsacıdır bu yani Çağ ve dema ve şeba ve hoş be her hun hebin sağ bin dilxoş û bextewar bin niha li vir saet 10 şebeyê an jî 22 şebeyê li Kurdistanê an jî li bajarê Wanê 23 an jî 11 çima wan ji ber heya niha me digot Amedê yani min got Amedê gelê Kurdî zêde bêjin Amedê lê gerek Amedê xwe bike wek Ameda berê ez wan rast bêjim ji wî hevî ez jî nema bêm Amedê ya ez bêm Wan ya ez bêjim Kurdistan dubare sira werê ji hikûmet belkî ez şa jî bim yani nizanim belkî hîsî ez didim û distînim belkî kêmasiyê min jî hebin welêk ez bêjim Amed Wanî ne tê mana ez ji sedî rastim an jî sedî na ez ya fikra xwe dibêjim îro nûçeyê balkêş gelne xweş ku dilê me hemiya hênik kir û hênik jî dike ez bawer dikim Ewropa wê îdî ew mesela lozana duyemîn gerek îdî hew pêk were lozanayek emîn em xeşîn bûn em nezan bûn em bêxwedî bûn em bê sazî û partî bûn em bê serok û artêş û dîplomasî bûn lozana yek emîn û ê bi me jî re bêbext bûn bêwîcdan bûn bêdîn bûn bêîman bûn xwedê nenas bûn her çiqa gotin em mislimanin misliman birê mislimanayî jî lê herdem em bûn kurê jimbabê ji bo nawan herdem bi çavê nebaş li me nerîn herdem bi çavê cuda li me nerîn herdem ji bo wan em net tiştek bûn û net kategoriya însana de bûn bi tenê derdik û arman ji wan hebû dayîkê me bikin xizmetçî bavê me jî bikin xulam bi tenê ew derdê wan hebû dayîka min xizmetçî bavikê min xulam kîjan ne tenê Tirk Ereb jî were bûn Faris jî were bûn lê îro ew dema çû îdî em xwedî keçin xwedî xortin xwedî artêşin xwedî çekin em xwedî çekin ji bîra bira kes ji bîra neke em xwedî çekin û em biqewatin jî û em mêrin jî rihê gibi me re yê ne wek rihê tu alamayî jî ew dibêjiya yûrek ew kezeb û cîgera gibi me re yê bi tune tewar tune ye ez îddia dikim ji xênî Kurda di tu miletar tune ye di Tirka tune di Ereba tune di Farisa tune di Rûsa tune di kesikî tune ye hûn îsbatê dixwazin îsbat kobanê ye îsbat ew e bixwe bawer bin û hûn bi rastî jî hûn qehreman in ez hemû netewa Kurdan dibêjim ne Başûr û ne Bakur û ne Rojhilat û ne Rojava hemû Kurd keçî xortê Kurda wanî nî îro xortê Kurda di Marayê midir Marmarayê di çi jehr ziqûmê ji biyaniya digirin û bikartînin di wer di nava belkî 100 Tirkî de dibe ez Kurdim jêr dibêjin Sûriyeyê gît ew jî dibêje hûn jî herin Tataristan berî bi 20 salî 40 salî nikarîbûne gotina me Kurdan nikarîme gotina bikin lê sazî û partî û rêberê Kurda bi taybetî Partiya Karkerê Kurdistan Kurdinî wanî çêkirin afirandin ku ji dunyayê natirsin ne ew Kurdê
Partiya Karkere Kurdistan afradın ma ne ev mirxan bun gib keleşe çun ser tanka Daişi. Vana amiz biranek. Emi vana jib bizanebe. Zberwe ke ez iro gelek dixwaşim General Kürt Rezdar Mazlum Abdi li Avrupayê û nejbona gerê û gezmaxê û seyranê hatiye. Hatiye dibêje ez îro berpirsiyarê Kurdan me ez generalê Kurdan me. Li ser masê ez dixwazim bi Awropa re bê pirsgirêkê çareserî bikim û me nesbêrin Colanî terorîstê Colanî. Colanî bixwe Daişî e. İro pardon bibexşînin. İro nûçeyî dijî Trump efendî lê do daxuyanîk da got min û Erdoğan û İngiltere Mingilistanê falan. Got me hevdû re Colanî tev dibe anî ser hukmê Şamê. Çima Erdoğan xwe Erebjê hez dikin na. Erdoğan xelîfa kin na. Erdoğan zengîn Türkî dewlemend na. Ew gemiyekê difirin diçin uzayê ser heybê, ser tavê, ser gezegena Türkî çê dikin na. Pekî çima Erdoğan? Ji ber ku Erdoğan an jî dewleta Türk, an jî AKP rêhevalê Daişê ye. Dema terorîstê Colanî ber hevserokê Bexdadî bû ew dibêjiya û her wiha El-Qaîdê bû, her wiha El-Nusrayê bû, her wiha cîhatçî bû ev terorîst wê çaxê dîşê têkiliya wan hebû bi hevdû re. Ez bawer dikim rojnamevankî Tirk Can çi bû? Can yek binivîsînin li nihal Almanyayê. Can Atakli. Na. Çi can bû? Bi Mehmet Alî Birand re dixebitî. Ew ya tirê girşandin ji Daişê re newana li Adana zevkirin. Ji ber vê yekê Trump bi Erdoğanê da ûstend. û Erdoğan jî ket devrê got ez jî Müslümanim em rêhevalin hûn Daişin tamam ser çawa we dît rokê Daişê çalakî malakî giran û êrişî ser Tirka û Mirka kirin ew duheb eskeriyê wan şewitandin ev Colanî şewitandin ew jî tirs û xwev xistin dilê Tirka. Normal de eslê xwe di nerdijî Tirka hûn. Hatta tersê wê dewleta Tirk ew nexweşxanê li hidûdê Sûriye û Tirkiye û Kurdistanê ne em ê bêjin İstahya, em ê bêjin Ruha, em ê bêjin Qirixan, em ê bêjin Antakya, em ê bêjin Reyhan, vana hemû Tarsus, vana hemû pardon Arsus, vana hemû li qiragê Sûriye ne ew terorîstê IŞİDê birîndar dibûn hemû li nexweşxanê Tirka dihatin tedavî kirin. Ji ber vê yekê Trump îro got min û Erdoğan me Colanî anî ser hukm. Heger canak ez dibêjim bira netewa Kurd bi taybetî jî Dem Partî û Partiya Karkerê Kurdistan jî bi taybetî evana bira min bibexşînin canak ez dibêjim gerek em dûrî Erdoğan bin. Erdoğan rastî jî herî xerabî û zerar dayî Kurda ev AKP'ye. Piştî Atatürk ev. Kenan Evrenok û zerar nedayê. Ji ber wê yekê aştiya Erdoğan jî pêk nayê û naçî serî jî. Herkes dizane. Her zarokî jî bipirse heft salî jî bipirse bê çima Kurd û Erdoğan û Erdoğanî nêzîkî Kurda bibe wê ji derbêjî kekê min o ji bona helbijartinê ye. Ji bona cara çaremîn bêser hukm. Wê dîsê Kurda ez dixwazim bêjim bikar bînin zora wan dere. Biz kullanılmıyor. Bizi kim kullanacak? Bizi kimse kullanamaz. Kadir sana. Belki bir tepkartini ya. Çima zora dere. Biraz zora menere.
که مسیح همه نمیمون که مسیح راست بکن فلان کس نه خپاند فلان کس بالگی بیت خپاند چاوا نه خپاند اب 5 سال سیاست نفس سیاست ده به 1000 سال نفس سیاست ده اب سیاست ده کم اب چه سرخست و اب به سیاست ده هادی بیشتر جبره مب چه سرخستی خلق درید içine uzanın dirine diye raza dirid içinin afara majmere afara çiye ev habet dirig nava meva pele meva diminin amca taliye dubara merem şuardet gerek hab gerida jerd vecin afara hatta em lehaber hevdu bet tahammül bin bet tahammül hevdu lakin emed vi hali dedi kadir zana çizani ya ki kadir zana hayatı mübekkiye ne rastı? Tukarebe mü terbiye bike, tukarebe mü perverde bike, tukarebe mü hişyar bike, tukarebe mü zana bike, ne bekiye? Ev gotna ki mebdur dıkı, ev gotna tukiye min jite bdur dıkı, min jite di cemmedine, eşte di cemmedim. Min ne cemmedine şuay? Bevar bir kadir zana. Ev kalama rengi ve raşı. Vade tu nevisini şinte. Ha, az berkemim. Lek tu be tu kilo. Az işte berabim. Nizam az ve beber dıkımacına. Neyse. Yani gerek emu Türk'a rastya mala kudeş. Ki içi dövecimir beş. Hay nara seri çıktık müştkiwani. Bale çav deru dora xoş jxwa necemedin. Deru dora xoş xwa nerevinin. Naz var bizim. Na demokratiya Türkiye memay. Ama az Kurdar bizim. Hadi bak. Az Partiya Karkere Kurdistan bizim. Az Kandil'de bizim. Az Demir'de bizim. Az Avrupa'da bizim. Devleta Türkiye demokrasiye memay. Ne yapıp demokrasi ve çi bedi be? Demokrasiye çi heye? He? Az var bizim. Devlet demokrasiye heri gem bizim ne? İsviçre ne? İsviçre. Ama mesela bunu çakalı savcı sahne bu ya çakal. Devlet bağımlıdır. Devlet İsviçre. İstihbarata ve heri mesela. Bağımlıdır az ulayı koçur. Godar bakın bir demokrasi çiye. Almanya'nın hakikim bu. Az ulayı koçur. Em çok katı çara. Hat em zerrunistin yeki hat em biri. Kasta roznama var danim bermi. Telefona ütüce videoya gir televizyona Türk'a girdi bu. Av danim bermi. Got. Vak devleta İsviçre çıktı bu xwaze em cemtere. Hingi devleta Romya abart kır bu. Hangi mezin kır bu. Terörist başı, büyük terörist, o nizam HDP'nin ünlü sanatçısı, senarist, o 2 tane film çekmiş. Lom, من خد دورا خندري يوم متوقف أسم ور زبالك وي تشاقالا وي نتشت وي حرام زادا وي بوشت ساوجي سيان شخوات جراك كرد جير نبجن مرحبا جراك كرد سلافي الإيوار نكن هنجي هروش شكاية دكرنو هرو تشو دفع درية تلوزيون لدفع درية تلوزيون رادكت قوي داركم برنامج أو ساوجي سيان قلت تجمع چه دخوازه أمامه بدوزا کردستان زانم جوان بوچه مگو از تشکی جوان نخوازم هگر شخوام اصلا من نزانی جبو مجلای خور گود مگو زیر بیجه از چکی که خوازم برا رسمی به یعنی دوانچا که خوازم برا رسمی به یعنی کاغطاوی هبلو لایم گو بابا گو ده قانونی وارد تشوانی تونن یوم گفت بیشه neyse لاو گفت کنیا میری کنیا گو از دوی باوریده تو هی بچکه لی گو ده قانونی بعد گو ام کسی ام بچک نکن بترکی بیه silahlandırmak لی گو تو خوازه امی قرومات dedi اجوار راست بیجم ha beri ne 2 سال 3 سال نزارم چند سال چه bu ne de kani devlet demokrati bu
Demokratik, İsviçre her demokratik bu. Jiber ve yeke. Tüşteki devlette Türk bir demokrat tüneyi. Hatta bir demokrat biraz merbezi kardeşim. Sen ne istiyorsun? Dilini mi istiyorsun? Aha sana dil. Başka ne istiyorsun? Kendi yaşadığın bölgede kendi kendini yönetme. Aha al sana. Bu halas. Taşkala ve halas mı? En tuşta en pekninin. Ne acele ve bu? Ajvar bizim. Ne gele Kuzey Bakur acele kır. Bir acele kır. Ne acele ve ona çözümü bu. Ne yapsın? Bir namus şaşı. Kiz bir Xwedê bejmir dayê ez wek endamkî Kurdistanê ez qebûl şaş. Hem acele kirin hem destê Kurdan rahat kirin. Tirkan rahat kirin. Ev barbarawan û mesela Rojava û nizamçı hemû ew. Dîsê jî ew dizanin. Dîsê jî êgî hesab jî bidin ewin, êg bi serkevî jî ewin, êg bi binkevî jî ewin. Em di vê gemiyê de ne? Her ram servan hikayet. Ez şans dikim. Xelas ya. Kesi ne? Kesi ki ez naxun xadın. Kesi ne Xudayı bile. Yani bana gerek gottan xoşi ve neşire. Bana bir rast behevre. Rast. Ez bezim davani. Na. Ez rast nabinim. Ep pevajoya iro bi Türkare ne rastı şaşı. O tişkici nadim kurda. Demokrasi ama seri var. Bevin demokrasi ve var bir demokrasi be. Her rodisi ya şivan ya. Miye xwe nikar bibin zozana ya. Şivan li serhedê nikar miye xwe bi zozana pêşawan dikir. Ya cenazê mêrî hatî ve bibe gundê xwe pêşawan dikir. Ne mi mekir nûçe mi pêşkêş kir. Ya heger tu nikar cenazê xwe bimalê. Heger tu nikar çend pezê xwe derxi zozana. Heger tu nikar li metropola li ew traba miraba salê. Heger tu yine وقت كردات تشتكي نواش ببين نعلت لوانو ديمقراطيا وان بي نعلت لوانو على وانو يا زي بمشي ناجور و ايمج كردي مجي يا هر نيشي خويا هر نيشي خويا اتراس نابين و ازنتر هم زاننا يكزي بحد بتشيكنك بريسيانكن كيدن برام لاوي خودي براسيانكن جمر لابي ترونن ياجي نباش نا نظام چی حتى از بيجيمجي از او زولكي گيريلا بكم نفس خوار گيريلا peşmerge ya peş az tmijil bejim bırak kesigi bir derava nizam çika gerçi hayana kesici mi ne goti o az ne trolüm herkes zane az çıkwa kurdavar olat hazm dünya alem zan düzmü cizanı doz cizan bırak kesigi ve kulpe ve velakin az kabulak ala talabani de hükümeta Irak'da xebata rêwejkarê Serokwezîr wergirt. Em jî pîroz dikin wek şaxis wek vî qenalê Zana TV em pîroz dikin û serkeftinê dixwazin gelek baş e. Ji bona Kurda gelek baş e. Mala wan jî ava û serkeftinê ji wan dixwazin ka ez bixwînim bê nûçeyê wê çawa ye. Ala Talebanî di hikûmeta Iraqê de xebata rewşkara Serokwezîr wergirt. Jina Kurd ala Talebanî di kabîna hikûmeta nû ya Iraqê de xebata rewşkara Serokwezîr wergirt. Iraq hikûmeta ne dibêjî ya ew yekî karsaz anî Amerîka anî danî ser ew yanî dedê ew hikûmeta berê çû. Ev xebat wê ji bo kar û barê jina be. Yani wê ji bo derheqê jina û pirsgirêka jina ev kara ji bo wê ji bo jinê Kurda bê meşandin. Feqet ez dixwazim tişkî bêjim. Bira xwişkê minî başûr bi taybetî hêla Kurdê me
قدپه براوان خوشکی من دایکی من قصورام ننیرن لجنه کرده روزاوا تماشا بکن اما سفازم ور بیشم به چاوا چلنگ گوز مافی خود زف کرنه نابن غزمتچی و کولا هفزینی خواه هزی میری خواه جمعه خوش نابن مزار فیکه سر واسه از دبیزم یا حالا لوان کرد لباشور چار جنه امریکنه یا تو فدی ناکی یا های بشرم یا durma mı baş az devlet qîrata û pereta û delamûna te kirî çar jin ya hîn ev jî nav Kurda da adet dike qedar wê adetê were çi adet jina Kurd dîrok nivîsandî dîrok û banga min ji wê jinê jîre ew jinagê hewî tê ser bira qebûl neke yani ne mijara min e ev ne mijara jinê û mêrê mizaçi ama hat biram xwest ez bêjim ji ber yekî min nivîsandî bû me wasa tu wan axir da yînê li başûr çar jinê wî pênc jinê wî sê jinê wî mêrê zilav hene li gorî nûçeya medyaya Iraqê îro Serokwezîrê Iraqê Elî Zeydî bi fermî li ser biryara dest bi karkirina ya ala Talebanî wek kareka wezîrî bo karûbarê jinê îmza kir biryara ku ala Talebanî bi fermî sibê dest bi xebata xwe ya raweş kara Serokwezîra Iraqê dikin em dubare pîroz dikin û kar û xebata wê jî re serkeftinê dixwazin em werin ser vî patawasîz her ro Îranê tehdît dikin em nemazanim ev tehdît çawa ye tehdît çend serî ye yani tehdîtê yê azî tehdîtê bi heneka hene her ro tehdît dikin ez ê nexşa cîhanê rakim û ez ê li ser wî nizam çi boşînim û baranê boşînim û gulam derew karkî bûye bunanîk yextiyar bûye ê wekî gerek bişînim fabrîka sabûnê Trump ji bo şerê Hizbullahê got ez bi Ahmed estağfirullah ez bi Colanî re ez nabêjim Ahmed heta ez bikarim û ez bi berkevim ji bîr nekim ew ji bo min terorîstê mezin e ku jerê Kurda ku jerê însanê qatîl e ew terorîst e divir di wanî dinivîsînin ez cana çaş dibim ez navê dibêjim ez bi terorîst Colanî re axivîm Serokê Amerîkayê Trump di civîna G70 yani ew G7 nizanin a dewlemend a zengîn a nizam çi ye di wir de bi Colanî re ez axivîm Trump got ku derheqê şerê Hizbullahê de ew bi Colanî re axiviye wî di civîna G70 de diyar kir ku ew ji bona şerê Hizbullahê bi Colanî re axiviye Trump encama vê axaftinê de xwe eşkere kir ji Trump eşkere kiribû ku wê ji İsraîlê re gotiye bila şerê Hizbullahê ji Colanî bimîne Colanî pêk bîne li dijî Hizbullahê ji ber ew dikare bike ya tu çiqa ya ev zilam Amerîka netewa Amerîka ji vî yê dîn re tişkî nabêje tu nikare bi Hizbullah re bi serî derkeve Colanî kî ye Colanî çi ye heger ne ji Tirkî berkî bi Colanî li hember Qesedê 24 saeta şansa wêtin ya viya çi xwezane derewam kî ya heqê viya esas di Amerîka viya dadgeh bikin bawer bikin derewa dike ya bi Hizbullah re bi salayê İsraîlê dixin Hizbullah xelas nekiriye Amerîka xwest nexist xelas nebû Colanî kî ye Colanî xwe di çavê însana dimezin dikin Colanî ya çend heb leşker çete metê wene nizanim birê bimeşin
يعني قضاء بتكف ترامب ياو تبي أخلاق ترامب هر وكي هين دزگهن مدي فقط آرمانجاوی نه آرمانجاوی جولانی لور بکار بینه و جولانی دشیفره بکه او جی دزان جولانی نکار حزب الله خلاص بکه او جی زان و جولانی جی برسن دایی گوتی الدجی حزب الله شر ناکن هینه او وی بهیستی جی لی نابجه جولانی گوتی از نکارم لهمبر حزب الله تکم نابشر zaten sibe düşüp ve jolani serul bavene jinhad yeki amade dikin ka çavi xodgerim yeki amade dikin devleta Türkiye jinadayı her vaki dezgehen medyaya yen nezi hükümeta demki gotinek liser nave jolani belaf kerebu ku خودی گراوی کو خودی گراوی او شر رد کریه بنی دورجید بیجی نه جولانی او شر رد کریه yani bu fikri düzü taşi kirbeş düzü sah kirbeş beş revi kirbeş ava şer öyle her bir şeyin ser şera ne gezesiz blad parası maaş var beşim az evidarım Hizbillah و مولا و اب خدا پربان جهاتی یک جل دنیای نمینن تخمه وانش دنیای بقالله فقط راستی که جی برای بیجه جولانی کی ویلامبر Hizbillah شرب که منیک وار رد کریه هین دو پر کت آجانسا که رد کربو خدا گراوی اف شر جولانی رد کریه لیبل هر جار تراب ve gotine ve helveste xwe dubare dike ne hadi nivîskar jî wî derew derdixe kurov ya ne tiştik ya ya rastî jî bela serê Amerîkayê fakat ji yekî pirsîne gotiye ve kıyamet kengir rav kıyamet Vîjî gotiye qurbana çavête roja ki tu mir tu an jiyan bû ew roj ser kıyamet derdê xwe dixwazim çi bêjim ji bona min Kurd û Kurdistan ji bona min Rojavayê ji bona min Bakur e Rojhilat e lê ez dixwazim bankê bikim ji li ser Rojhilatê Kurdistanê ez dexlê we me hîn bêtir eleqa bibin û hîn bêtir bînin ziman yani Rojava me de Rojava me yani Bakur e Başûr e û Rojavayê Rojava em vê tînin pêş we lê ka Rojhilat Rojhilat di nava cengê ku şerkî jî de ya do dîsê jinek Kurd bi dar vekirin çi hikmetê ev devleta ne İslam Cumhuriyeti terörist cumhuriyet terör cumhuriyeti gor bi gor herin li saxê wa jî li miriyê wa jî nalet were her rokuda dar verdikin zulmê dikin û ev dünya bêbexş bê axlaq jî ker û kûr û lav her wiha medya Kurda jî waniye min rokê nedî di medya Kurda de ez bêjim a Süleymaniyê ez bêjim a Talebanî rokê qala wî gujer wan qatîl wan bêbext wan alçaq sistema Îranê nekirine çima nakin bavê min ez dixwazim bipirsim çima nakin medya Kurda çima xêr e tiştînî em nizanin hene yani ji bona çi em hember Îranê ne çawa bêjim sekinekî em de hem ev sekina me yî li hember Colanî li hember Tirka li hember Araba çima li hember Îranê ev sekina Kurda tune yî dixwazim bipirsin ya belkî em nizanibin
û kujerekî wek sîstema Îranê. Kujerin, katilin ji min mesajan nivîsînin ji Ormiyê, ji Sînê. Ji ber ew keça Kurd bi dar vekirine, ez wê keçê re û ji malbata wê re serê malbatê saxbe hezar rehmel wê jina Kurd bi dar vekirine, ez nabêm bira serê gelê Kurd saxbe hemûya. Bira serê Kurdê rojhilat saxbe. Heger serê Kurd ez bêm saxbe qet rokê yek qal nakin destê xwe nabînin vî Kurdî yaw. Wek lawê wek zarokê eşka Ereb in. Wek zarokê Zimbabwe in. Ev İran û Îranê îro dîsê li yê pejê xistiye. Îro dîsê êrişî ser pardon li ser pejekê xistiye. Îro dîsê. Biya min gerek keç û xortê Kurda çarekê ji vî tiştî bibînin. Gerek çawa bêjim. Yani ser ekran ez naxwazim bêjim. Keç û xortar dibêjim ne netewak. Keç û xort gerek bibin agir. Xwe bikin agir. Bê hûn çawa fam dikin gerek were min. Yanna ev bê axlaqna ev bê şerefê sîstema Îranê wê her rok keç û xortê Kurda bi dar vekin. Em werin ser hatina birêz General Mazlûm Abdî. Di vê naberê de serokê Partiya Faşîst Ümit Özdağ bi Tirkiyeyê de daxuyanî dayê ez ê bi kurtasî ji wer bi Kurdî bêjim. Dibêje ez têm çavê kujerê Sakine Cansız. Ez çavê wî maçî dikim. Gerçi ew kurrê siha gor bi gor here ez tu qebra wî qebristana wî dikim. Ez naletê gora wî dikim. Li gora wî û hefsit bavê wî dikim. Ew mir bi kanserê mir. Lê xweziya bi gula Kurda bimira. Xweziya bi destê Kurda bimira. Ew jî daxweziya min e. Ev çi faşîst Ümit Özdağ dibêje ez wî kesî maçî dikim. Yek. Dibe xweziya yekî di jî derketa Cemîl Bayîr bikuşta. Xweziya yekî di jî derketa Qarayîlan bikuşta. Xweziya yekî di jî derketa Sabrî Ok bikuşta. Eyn wer dibêje ev teres. Heger edalet û qanûna bibine kesê tiştekî nake dibe bû öldürmeye teşvik. Nizam ev nizam ne yapmak, azmettirmek falan. Heger devleta Türk, heger birastî adaletli hebe, heger savcı û hakim heger ne derava nakin. Amerika az ettirmekte Türkleri o insanlara karşı, Cemil Bayır'a karşı, buna karşı kışkıştırmaya çalışıyorlar. Sonuçta karşınızda bir güç var. Savaşıyorsunuz. Avtış gidine. Fakat bir terasa yani biyamin gerek netava Kürt dave livi terasi vekil. Muhas ez veji buarı par vekil. Fakat iti sürmez hikayesi. Mavi viyaj bana Qarayîlan bana Cemil Bayır viya bigirin. Na. Mazlum Abdî. Ez bir kahramanê Kurda bînim ser ekranê we. Vallahi heyecayip şeref. Biner ve çaval dora wî civiyan e. Mazlum Abdî li İtalya û pisra biçe Fransayê. Evîdarım xuşka şêrîn her wî ziyaret bike. Xuşka şêrîn nivire.
Fermandar geçtiği Hezen Suriye Demokratik Mazlum Abdi li Avrupa'ya li gor agahiyan welatê yekem ku Abdî serdana wê kiriye İtalya'ya. û pişra xwe bide Fransa'ya. Pişra berê xwe bide Fransa'ya. Li gorî agahiyên me bi dest xistine fermandarê giştî yê Qesedê Mazlum Abdî ji xêra Xwedê re wediyekê vanî nebêje Demokratîk Sûriye mû ye. Ez dexlê we min navê wê welatî ez tû dikimê. Ew welatê pîsî genî biqiriş. Awanî bêjin. Awanî fermandarê giştî yê Qesedê bêjin. Suriye Demokratîk Sûriye hezar nalet li Sûriye û milletê Sûriye bê. He. Hezar nalet li wan bê. Qesedê fermandarê giştî yê Qesedê Mazlum Abdî gihaştiye İtalya. Piştî rêza hevdîtina de rêza hevdîtin yani görüşmeler Ömer bêjin. Rêza hevdîtina de rêza hevdîtina de berê xwe wê bide Fransayê. Heman çavkaniya got ku di li Fransa bi rêyadarên hikûmetê re wê hevdîtinê pêk bîne. Her wekî hat zanin ku di li vir rewşa Sûriye bi giştî û ya Kurdan bi taybetî gotûbêj bike. Ji ber ku Fransa, İngilîz wek garantör tên qebûl kirin. Fakat bi rêz Qerayîlan gotinê wî gelek balkêş û wek zêr e. Gotina wî çi yê digot bav û kalê me digotin Tirk bi kes jî bin lê swar neyê. Wê elan bike, qulan bike, çivîtka xwe wê bike xwarê. Ji bo ev gotin ji bo colanî û heteşe heta erebê dostê me bira bibexşînin ji bo erebê faşîst jî derbas dibe. Tu carî baweriya xwe bi Ereb û Frans û Tirkan nînin. Hûn ji tîna bimrin jî ji destê wan gulpik av ve nexwî wê jehrê têxin nav ava we. Wê jehrê têxin nav ava we. Werin bêbextin, werin alçaxin, werin xayînin. Her sê dewlet jî. Ji ber wê yekê wê her Fransa bêguman dosyê wî hene. Wê ji Fransa bêje tu garantör bû colanî wanî bê çawa ji ew çeqal Tom Berax re derd û kulê rojava gotin bi rêz General Abdî wê wer jî bêje. Fakat berî ez ji bîra bikim dixwazim silavê germ û rêzdariya xwe pêşkêşî Serokê Herêma Kurdistanê Nêçîrvan Berzanî bikim. Min bi Tirkî jî got, dixwazim bi Kurdî jî bêjim. Ev hatina General Abdî û têkilî û alaqî paya bi rêz Nêçîrvan Berzanî tê de heye. Abdî doh li Hewlerê li gel Serokê Herêma Kurdistanê Nêçîrvan Berzanî û nûnerê Amerîkayê kar û barê Sûriye û Iraqê Tom Berax re civiya bû û ji wir jî derbasî Ewropa bû. Em jî dibêjin tu bi xêratiyê Ewropa qehremanê Kurda, tu bi xêratiyê General Mazlum Abdî, em serkeftinê ji te dixwazin em 7 milyon pişta tene û bira sekinate ku sekinate heye bira sekinate jî wek a egîta be. Bira sekinate wek a qorxmaza be, wek a doxana be. Sekinate wê ew jî em bi te bawerin dîsê jî bira sekinate were be û qet
بالشرف بناموس جنرال عبدي خورت كي كرد كتش كرد بالسدة دزمنه بالسدة ترك وعرب وفارزاي اوجي دزانه و امجي دزانه جبرگه مبدو ناس دکن ام ترکاجی باش ناس دکن ام فارزاجی باش ناس دکن ام لی بتشكي اوجمه البيشتر عربي جمه بيشتر البيشامنه فارزي و ترجي منزانه بچل پیشامنه بالدروي خواه بفري خواه بانتريكا و ليستوكي خواه آبی تشتیپی de verde profesyonel de verde براسیج yani rast و rast اوجی دزانن به کردار نکارن درکبن سری ihanet edikin ji paş dilta dixin wanî ji ber wê yekê em ê wanî we bi serfirazî pêşwazî bikin wellehîn eger wek 200 kilometre nêzik ve bawer gezê biçûma îja banga min rojnamevanê Kurdarê ji medya Kurdarê ji keç û xortê Kurdarê tiştekî wanî pêşwazî bikin ku dunya matmayî bibîne matmayî bibîne wer wî pêşwazî bikin vî qehremanê Kurda vî lawê Kurda wê xwe û we hemû Kurda jî azad bikin bêguman bi qeweta kê dema gendibêjin General Mazlûm Abdî bi qeweta hinika bûn general ew jî qehremanê serê çayê Kurdistanê ne em wan ji bîra nekin ew jî rola we gelekê ye ji ber wê yekê ka zîro wanî hema wek qederî 45 deqa bûra bim ez xatirê xwe jî we bixwazim ez ê vîdarim jî hûn ê baş bin û ji we re bêjim şewa we bimînin xweş heger di axaftina min de di dan û sendina min de şaşitî jî me çêkir an jî şaşitî çêbû hûn ê min bibexşînin mala we hezar carî ava merbantî heqê we û ji niha de heya sibê ez dibêjim bimînin xêrxwecê roja yekşemê klîbê xwe nûh ez ê parvekim bi we re hayê we jê hebe ez wî klîbê jî dixwazim hûn hemû parvekin û klîb biteqînin ez we ji wê jî rica min heye bimînin xêr û xweşiyê de şeva we bimînin xweş mala we hezar carî ava be dostno hevano birano dizanî tu dizanî yara delaw tu dizanî